Reste bo me dabû diyarkirin xelkê Zaxo bi taybetî çend yê dilxweş e ev rûkef nasnavê cîhanî bi dest xwe ve înayî. Belê, spas bo Xwedê, spas bo hemû layekê ev ê ku piştevan û palpişt bûne bo hindê ku yana Zaxo bişê di vî nasnavê cîhanê bi dest xwe ve bînin. Cumhurê Zaxo, piştevanê Diyana Zaxo hejî vî nasnavê giring û mêjûyî û cîhanî bûyne. Zor cara me ya gotî xelkê Zaxo aşiqê Zaxo ne, aşiqê werzişê ne. Hemî hej bacêre xwe dikin. Berendê ez vî nasnavê li hemî Kurdistanê pîroz dikim çunke ev nasnave ne bo Zaxo bi tenê ye, bo hemî Kurdistanê ye, bo her çar parçeyê Kurdistanê ye. Li wextê dengdanê xelkekê bêjin her çar parçeyê Kurdistanê û Kurdên me yê li derveyê welatî palpiştiya xwe bo yana Zaxo diyar kirin û înşallah di ayînde de em bişên nasnavê werzişî jî bi dest xwe ve bînin û yana Zaxo yaneyeka bihêz e. Û li ser astê Iraqê hesab bû tête kirin înşallah di ayînde de bişêt baştirîn ast pêşkêş ket û nasnavê baştir dest xwe vebînît. Înana pitirî 7 milyon dengan bo piştevanê Diyaneya Zaxo ev hejmareka geleka mezin e bi taybetî li cîhanê hemiyê. Ev dengên henê tu dibêjî Kurd bi tenê ne yan netewên dijî dengê xwe dayne Yani bahra pitir xelkê Kurdistanê ye her çar parçeyê Kurdistanê ye lê xelkê biyanî ji hebûyne dengê xwe dayne yana Zaxo bo ew xelkê ku werzişvan û werzişdost e ew ê ku hesa însanî û însaniyetê û mirovatiyê li deve hebû çunke ya yana Zaxo ew çalakiya ku encam dayîn çalakiyeka însanî û mirovayetî bûye. Berhendê renge sirinca gelek xelkê cîhanê ji rakêşabetin bo hindê ku dengê xwe bidene yana Zaxo. Ev e delaleta hindê ye ku heta FIFA jik li ser vê rêja denga yanê seyr e ku nadiyeke ku yana Zaxo û li Kurdistanê ku çi care hîç carekê nasnavekê li cîhanê bo Şerqil Ewsat bo Asya nebûye ev rûke yaneyeka Kurdî û Kurdistanî û ya Kurdistanê û ya Zaxo mireşih bû û şiya vê nasnavê cîhanî bi dest xwe bîn em gelek dilxweş în pîrozbayê li hemî xelkê Kurdistanê dikin û hêvîdar în em bijin astekê baştir pêşkêşî xelkê Kurdistanê û Zaxo bikin.